Neh sal ji reseniyê. Neh sal ji dengê şoreşa gelan pîroz be. Pîroz be. Li we tevan nehemîn salvegera damezrandina televîzyona me, televîzyona we, Rojava TV û li hemû cangoriyên Kurd û Kurdistanê û şehîdên çapemeniya azad pîroz be. Nehemîn salvegera damezrandina Rojava TV li hemû bîneran pîroz be, serkeft li te jî pîroz be. Li hevalê me yê kamîrevan û pişt ekranê de kar dikin li hemûya pîroz be. Bêguman îroj 19 Tîrmehê ye, salroja Şoreşa Rojavayê Kurdistanê ye ku Rojava TV jî yek ji berhemên şoreşa gelan e, şoreşa 19 Tîrmehê ye. Ji bo wê jî em vê rojê li şehîdên xwe jî di serî de pîroz dikin. Li hemû kesên ku kedek dan ji bo îroj Rojava TV bibe deng û reseniya civakê pîroz be. Bêguman her salrojek çîrokek xwe heye. Çîroka Rojava TV jî ku bi ekîbekî biçûk ji bajarê Amûdê dest pê kir û îroj stûdyoyekî mezin li seranserî Sûriyê, li beravê herêma Firatê, li seranserî Rojava bû deng, bû reseniya civakê. Deng û rengê xwe her kesî di ekranên Rojava TV de dîtin. Ji bo wê jî em spasiyekî taybet ji bo her kesî ku bû alîkar bi Rojava TV re ku îroj Rojava TV deng û rengê her kesî ye. Vê rojê carek dî em li we pîroz dikin. Serkeft carek dî ez vê rojê li te pîroz dikim. Li te jî pîroz be bi taybetî gelek spas bo te heval Medya Hawar îro jî ji bo te rojeke taybet e. Rast e ku tu jî efserê deh yanzdeh salan bûne di nava kar û xebatên çapemeniya kurdî de bi şêweyekî çalak cih digirî, kar dikî, dixebitî lê te her tim li pişt kamêreyan te her tim Weke şervaneke veşartî li pişt wan kamêreyan kar kiriye, îro tu têy pêşiya van şaşeyên ciwan û û bi taybetî tu di rojeke wisa dîrokî û û rojeke wisa xwedî taybetmendiyeke cuda da ez û te em bi hevdu re bernameyeke wisa pêşkêş dikin ji bo min jî cihê serbilindiyê ye û careke din kar û xebata te ya nû jî li ser xêrê be û bêguman em ê tev bi hevdu re kar û xebatên hîn mezintir pêşkêş bikin. Belê temaşevanên hêja, serpêhatiya televîzyona me Rojava TV bi derfetên sînordar û bi derfetên kêm dest pê kir. Lê belê me bi eşq û evîn û me di heman demê de me bi baweriyeke mezin dest pê kir ku em ê heta dawiyê ji bo ragihandina deng û reng û di heman demê de reseniya şoreşa gelan kar bikin, wê her tim Kamîreya me, peyva me, gotina me, pênûsa me ber bi gotina azad ve biçe. Ji ber wê çendê rast e em rastî gelek zehmetiyan hatin, em rastî gelek astengiyên cuda cuda hatin lê ji ber ku me xwe bi baweriya serkeftinê re kilît kiribû ji ber wê çendê ew hemû astengî jî Me bi şêweyekî pisporane ji nav birin û ji îro û şûn ve bê guman wê têkoşîna me ya di ragihandina rêka azadiyê de her tim wê berdewam bike. Em ê her du îro ji we re bernameyeke cuda pêşkêş bikin. Destpêkê wê plansaziya me çawa be heval Medya Hawar tu wê ji temaşevanan re behs bikî. Rast e Serkeft, her tim bernameyekî stûdyo ye, em mêvanekî tînin li vê derê pêşkêşiya xwe dikin. Lê berê îroj em ê derbasî navendê bibin. Her beşekî wê kî çi karî dike, çawa karê xwe dikin. Beşê me yê rê jî, beşê me yê navenda nûçeya, beşê montaj, beşê me yê kamîrevana, di heman demê de beşê me yê uplink û gelek beşê wê yê berfireh hene. Em ê derbasî nava jiyanê bibin. Ka hevkarên me karekî çawa dikin, lêkolînên çawa dikin ta ku bultenekî xweş amade dikin ji bînera re. Bi me re bin em derbasî navendê bin. Belê em ê biçin wel beş beş bigerînin ka ew nûçe û ew bername û û ew berhemên me yên ciwan yên ku hûn li ser ekranê dibînin ka di kîjan pêvajo û di kîjan qonaxan re derbas dibe heta ku bi vê şêweyê xwe yê ciwan derdikeve ser ekranê û hûn jî wisa lê tameşe dikin em ê biçin li nava beşên xwe li nava ekîbên xwe bigerin em ê vegerin beriya neh salan li gel wan kesan biaxivin, li gel damezrînerên vê saziya medyayî biaxivin ka wan çawa dest pê kir û û ji îro şûnva jî wê plansaziya me çawa be, em ê li gel wan şervanên bêhempa yên ku li pişt kamêreyan dixebitin, em ê li gel wan jî biaxivin. Em kerem bikin biçin heval medya hûn jî bi me re bên temaşevanên hêja. Belê temaşevanên hêja geryana me ya li beşên navenda me televîzyona me ew ê dest pê bike weke ku min û hevkara xwe Medya Hawar ji destpêkê ve ji we re gotî niha em li beşekî girîng û sereke yê televîzyona me yê navenda Rojava TV ne ew jî beşê rêjê ango beşê kontrolê ye. Beriya ku hûn van dîmenan ser van ekranan temaşe bikin Bêguman di pêvajoyeke kontrolkirinê re derbas be, li vê derê jî ekîbeke serîgihayîkirî heye. Em ê ji we re behs bikin. Bo nimûne li vê derê ew hevkara me Bîrîvan li ser beşê kontrola giştî disekine. Ango ew vî beşî koordîne dike û wisa van dîmen derdikevin ser ekranê. Ew jî hevala me Şîras e li ser taytel dixebite. Niha ew jî ez bawer dikim amadekariyên bernameya şan û zan dikin. Ew jî hevala me Albîna ew jî li ser dîmenan dixebite. Ew îca wan dîmenan dide ser ekranê. Li wî alî jî heval me dîye hevala me Dua heye li ser deng dixebite. Em hema dîrek biçin gel duayê. Em berê xwe bidin dua. Qewet beşdar e. Spas, gelek spas. Baş im, spas. Çawa ne? Gelek spas. Ser roja Rojava TV em li te pîroz dikin serî. Spas. Pîroz be heval dua. Em li we jî pîroz dikin. Gelek spas. Hûn bi xêr hatine. Gelek spas. Belê, gelek spas heval dua te wenha piçekî hûn amadekarî dikin. Ha hûn amadekariyê ji bo kîjan bernameyê dikin? Hûn amadekariyên çawa dikin? Ji bo ku him dîmen, him deng, him rengekî balkêş û cuda û dewlemend derkeve ser van ekranan, ser van şaşeyê me, hûn çi karî dikin, çi xebatî dikin heta ku tiştekî ciwan derbikeve ser ekranê? Belê rast e. Ev ji xwe em îro salvegera qenatê li we pîroz dikin û li hemû kedkarên qenatê ê li vê derê jî û ê li pişt kamîra jî û him li hevalê xwe yî ê rêcê jî. Xwe ana em hazirtiya bernameyê şanûzan dikin. Şanûzan bernameyekî pirs û bersiv e. Hinek mêvan tên cem me. Ji xwe em pirsa pêşkêşvanê me pirsê xwe amade dike, hazir dike. Em jî li gorî wê li vê dekê amadekariyê xwe dikin ji bo em bername bi awayekî serkeftî derbas bikin. Ji xwe di bernameya me de yanî Dema wê 45 deqeyê hazirtiyê gojêr tê kirin ji hin ji aliyê dîmenayê hin ji aliyê taytlê hinek tişt pirs hene bersiv hene bersivê rast bersivê şaş tiştin heyê ku me mero bala xwe bidê dê tiştekî cudayê yanî ji xwe ev bername bernameyekî gelkî tê şopandin li gorî yanî em dibînin gorî ku em ser wê zanin yanî Bernameyekî gelkî serkeftî û bi awayekî gelkî xweş derbas dibe. Him ji aliyê deng Hemû bernameyê me jî wisa ne te dît her bernameyekê yanî hinek kes taybet hene li wê temaşe dikin. Belê rast. Wisa ew jî bêguman tev hevû dewlemendî ji bo televizyonê. Ji xwe yanî bernameyê me gelek gelekin civakî hene, aborî hene. Him wekî din jî bernameyên ê taybet hene. Ji bo rewşên siyasî, rewşên taybet, tiştekî nû derkeve, derbas bibe. Ji xwe em jî li vê dekê weke beşê rêce, beşê herî girîng û sereke yê li Tensîq gerege hebe, ne wisa ye. We di navbeyna wan de weke zîncîreyeke gerege hûn hemû Ez ê bihata me ser vê mijarê. Ji ber ku eger koordîne nebe tu dizanî wê li ser ekranê wê kêmasî û pirsgirêkên gelekî cidî derbikevin. Xwe yanî beşê rêce beşekî wek grûpek saxi ji Gelek kesa pêk tê di du beşê me hene. Yanî ew beşê ê herî sereke li vê dekê rîcistor e. Rîcistor heme tefaul ji cem wî ye. Çi bibe, çawa bibe, bi çi awayî ew tehekumê di vî beşî dike. Yanî ew perspektîf û talîmatan yek bi yek li ser hemû yanî Xebatkaran belav dike Erê û beşê deng jî ew beşekî herî hesas e. Yanî dema ku deng tune be bi ew bernameya ne bi awayekî serkeftî derbas be ji ber ku ew deng yanî mînak û esasekî gelekî bi yanî sereke ye di vê beşê rêcê de. Xwe wekî din jî plêr jî heye. Li me title jî heye yanî beşê rêcê beşekî berfireh e. Kamîravantî heye, têkilî heye, hemû hevdû temam dikin. Belê rast e. Ji xwe em li vê dekê wek em xwe nahesibînin wek hevalên wilo bes hevalê kar. Na lê berê em wek ekîbekê ne. Em bi hev re tensîq heye. Mesela tensîq di neqeba me û pêşkêşvanan de heye, tensîq di neqeba me û edîtor de heye, tensîq di neqeba me û nûçegihan de heye û ji xwe ev beşê ê deng jî yanî li vê dekê hemû çener. Her tiştî dide. Yanî meselen cem me heye meselen nûçegihan wexta dema te axive em ji vê dekê em dengî didin. Meselen dîmenek hebe, stranek hebe çi her awayî deng beşê ê deng mîkser. Her kepsekê ji vana wezîfe û erkekê wê ya cuda ye. Wek li vê derê ji cem me tê xuya kirin. Li vê dekê ji bo Skype, li vê dekê ji bo Avoestê 3G'yê me hene û her wekî din jî ji bo dîkoder hene. Ev jî dîkoder girêdayî bi weşana derve ye. Belê heval dua qewet bi ji we re, serkeftin bi ji bo we. Em dixwazin gotina te yê dawî Rojava TV derbasî salekî nû dibe. Hêvî û daxwazê we çi ne? Bi rastî em salvegera a Qenala Rojava TV em li giyanê şehîda pîroz dikin. Em li hemû bajar û hemû temaşevana jî pîroz dikin. Em soz didin ku em li ser xeta şehîdê xwe bin. Em em hîn bi hîn û him bi him jî em nêzî gelê xwe bin. Em dengê wan û gaznê wan û êşê wan û hemû tiştê wan em bikînin raya giştî ji bo ku her pirsgirêkek di bajar de hebe bê çareserkirin. Belê. Dest xweş gelek spas. Gelek spas. Em derbasî beşê xwe yê din bibin hêdî hêdî serkeft. Bînerên me bi me re bin em derbasî beşên din yên televîzyonê bibin. Belê. Belê bînerên me niha li stûdyo bernameya Şanûzan tê kişandin. Em ê biçin gel pêşkêşvanê xwe Rêdûr yek ji endamên kevn yên Rojava TV ye. Em ê nerîna wî jî bigirin. Belê, Şanûzan bernameyeke me ya xweş e û gelek temaşevanê wê jî hene. Di heman demê de Rêdûr tu jî yek ji kesayetên kevn yê vê televîzyonê de dixebitî. Pîroz be. Pîroz be li me û li tevahî temaşevanên Rojava TV. Em damezrandina salvegera damezrandina Rojava TV li tevahî gelê Kurd li karmendên Rojava em pîroz dikin. Kêfxweş im ku ez weke karmendekî ku ev di sala 2018 heta roja îro ez xebatê ragihandinê bi taybet di qenata Rojava TV de dikim. Te got ji 2018 an yanî li vê derê dixebitî ango ev heşt salê te bûne. Rast e. Ango we hîn demê di nav şert û mercên zehmet de di nav yanî ew derfet û delîveyên kêm de we kar kiriye. Ez dixwazim wê pirsê em bipirsim lê di wan demana rewşa kar û xebatê çawa bû, ew rihê hevaltiyê çawa bû û ya rast niha yanî çawa ye? Ferq û cudahiyên navbera wan salan û niha de çi ne? Xebatê Rojava TV de me gelekî zehmetî kişand. Yanî tenê yek stûdyo. Yek stûdyo hebû, te nûçe bikişandana bername tune bû. Wê çaxê jî qeydkirin bû. Em bêjin muedat gelekî kêm bûn, kamîreyê kêm bûn, alavên ragihandinê gelekî kêm bûn, kamîreyê me yên hîna ê destpêkê bûn, dîkoratê me ne gelekî xweş bûn. Rixmê wê jî xebateke baş dihate kirin bi kêf û xweşî. Rixmê kêmaniyê wê jî me ber xwe da ku heta roja îro Heta roja îro ku em li ber xwe didin û kar û xebatekî hîn çêtî ku em karibin ji gelê xwe re pêşkêş bikin. Bêguman. Belê, Rojava TV di nav salên kêm de gavên pir mezin avêtin û li seranserî Kurdistanê dengekî pir pir mezin veda. Em spasiya te dikin. Em berê xwe bidin gel hevalê xwe yê din jî. Gelek spas. Careke din ji bo me û ji bo tevahî xebatkarên Rojava TV û tevahî gelê Kurd Pîroz be. Belê eger hûn misaedê bidin dixwazin nerîna mêvanê we jî bigirin. Em ê wisa bi şekilekî xwezayî biçin gel wan jî ez bawer dikim du keçikên ciwan we got hûn ji Amûdê bûn yan hûn ji Qamişloyê bûn. Ha hûn her du jî ji Qamişloyê ne. Ser çavan ser sere hûn jî hatine cihê xwe di bernameyê şan û zan de bigirin. Hûn vê bernameyê çawa dibînin û hûn bi giştî kar û xebatên Rojava TV çawa dibînin û hûn ê ji bo salvegera damezrandina nehemîn ya televîzyona me çi bibêjin? Bi rastî em spasiya bernamecê Şanozan dikin û mamoste Rêdûr gelek spas ji bo te. Bernamîna gelekî xweş e. Agahiyê ku tê de tên derketin bi rastî asta me ya zanistê jî li pêş dixe, asta me yê jiyanî, dîrokî, erdingarî û ji xwe salvegera vê kenalê jî em pîroz dikin. Dengê Rojava bi tevahî û dengê Kurdistanê ye. Kenalek pir baş û xweş e û bi hêvî me di demên pêş de ez serkeftinê ji we re dixwazim. Gelekî spas. Spas xweş. Spas. Belê heval me dî hema tu bigire û tu jî pirsa xwe Peyama te çi ye ji bo Rojava TV? Ma ez bi hêvî me ino rojên pêşerojê de wê hîn pêş kevê û ev kenala Rojava yanî ino çanda me temaşeyî. civatê civakê dike, milet dike û ez gelekî pîroz dikim salvegera wa vê kenala Rojava. Belê gelek spas li we jî pîroz be. Bêguman Carek din we pîroz be. Bêguman em bi we bêguman em bi we mezin dibin em bi we hene nizanim biçin wî alî jî belkî ew her du hevalên me jî hûn jî her du ji Amûdê bûn. Her du jî ji Amûdê bûn. Wekî hûn dizanin Rojava TV gavê xwe yî destpêkê li Amûdê avêt. Peyama we wekî xelkên Amûdê ji bo Rojava TV çi ye? Bi rastî destpêkê ez jî tiştekî bêjim ez jî demekê de xebatkarê vê Rast e. qenalê bûm. Çend salan tu li vê derê xebitiye Xwedê Nûjda? ez dibêjim ser du sala re bû. Du Du do salan? sê sê bû e. Ez li vê e, îro Îro ez jî bûm bûye mêvan. mêvan temaşevanê nêja. Bi rastî jî yanî qenala Rojava qenaleke pir zindî bû wê demê. Yanî civaka me ji civaka me re tiştin wek dibêje erf û adetê wan ji wan re dida xuyanîkirin her Çanda gelan. çanda gelan ji wan re dida xuyanîkirin yanî yanî bi rastî jî fêdayê pir hebû li ji aliyê me re tişta jî ji xwe re bigire fêde bike û bi rastî jî em serkeftinê jê re dixwazin û her berdewam înşala ev qenala ya serkeftî spas bêguman em tev bi hevdû hene û em tev bi hevdû re û bi kar û xebatekî hevbeş û kolektîf em tev bi hevdû re mezin dibin em bêne gel te jî mamoste heval medya tu yê biçî Belê. Em tişkî zêde nakin em salvegera me li we pîroz dikin li heme li we jî Rojavayê Kurdistanê ji xwe Rojava dengê xelkê Rojavayê Kurdistanê em jî damezrandina wê li we pîroz dikin û li hemû xelkê Rojavayê Kurdistanê û Kurdan tevayî. Gelek spas. Mamoste jî rojnamevan e, mamoste bi xwe jî rojnamevan e, di qenat El-Yewm de dixebite. Belê. Zimanê erebî rast e. Em serkeftinê ji we re jî dixwazin. Gelek gelek spas. Me dema we jî bir. Spas careke din gelekî spas li we tevan jî pîroz be û bêguman em bi Em bi temaşekirina we û bi rexneyên we û bi têbîniyên we roj ji rojê zêdetir xwe komî ser hevdu dikin û em hîn xurttir dibin. Bi rexneyên we yên avakar. Belê rast e. Bînerên me niha em berê xwe bidin navenda nûçeya em li wê derê rewşê bibînin hevalê me çawa kar dikin. Belê fermo. Belê bîser û bînerên Rojava TV niha jî em derbasî navenda nûçeyan bûne. Di hundirê navenda nûçeyan de beşa me ya erebî, ya kurdî, beşa me ya montaj, ya grafîk û arşîv heye. Em ê berê xwe bidin beşa montajê, em ê nerîna hevrêyê xwe Alan bigirin. Merhebin. Alan di heman demê de jî pêşkêşvanê bersiva rast e û jî pê ew jî ku yek ji bernameyên me yên pêşbirkî ye ku her carê li bajarekî, li gundekî digere û hinek pirsên xwe hazir dike. Pirsên xwe pêşkêşî xelkê dike. Kî yê ku bi ser bikeve jî bêguman xelatekê jî diyarî wan dike. Alan salvegera damezrandina televîzyonê li te jî pîroz be. Ji bo nehemîn salvegera damezrandina televîzyona me, televîzyona gelê me ya civaka me ew ê peyama we ya serekî çi be? Ji xwe salvegera televîzyonê salvegera nehemîn em we jî pîroz dikin û hemû karmendê Rojava TV em pîroz dikin. Ji xwe berê em em dest pê jî bikin em şoreşa Rojava şoreşa a nozdeh tîrmehê a Rojava jî em em ê bîr bînin. Ji xwe yek ji destkeftiyê wê şoreşê jî hemû saziyê me ne yek ji wan jî Rojava TV ye. Bi saya wan şehîda çêbûye, bi saya malbatê şehîda çêbûye. Ji xwe em bejinên xwe be şehîda jî Em ditewînin îro sekna me li vê dekê jî ber wan şehîdayê gerek yanî em jî destkeftiyê wan jî em biparêzin, em zimanê xwe, çanda xwe biparêzin. Xwe sazî ki ji wan saziyê rêveberiya xweser jî ew jî Rojava TV bû, ji bo dengê rastiyê bû, dengê dengê gelê me bû. Em pêşkêşî gel bikin. Em rastiya gelê xwe derxin, him em zimanê wan derxin, him em çanda xwe derxin, çanda kevnareyê, çanda Rojavayê Kurdistanê yê û giştî Kurdistanê. Ji xwe Rojava TV gelek ziman tê dihatin pêşkêşkirin, him zimanê erebî bû, him zimanê kurdî bû û ji xwe gelek me yên Suryanî hebûn, yên Suryanî jî hebû. Ji xwe hinek hinek bername ji ber bajarê ê beravê jî hebûn, alê Swêda jî hebûn. Yanî ew biratiya gela giştikî di Rojava TV de me me pêşkêş dikir. Ji xwe ew jî bi keda hevalê min ê ku Rojava TV de kar dikirin, şev û biro kar û xebat dikirin. Ji xwe gelek pêvajoyê zehmet jî ser me de derbas bûn. Em em ê wan jî bîr bînin yanî hevalê me ti carî newestiyan. Û hewl didan timî dengê rastiyê derxin, dengê heqîqetê derxin û pêşkêşî milet bikin. Ji ber em bikin nekin dijmin ser me kar dikir. Him dixwestin zimanê me tune bikin, him dixwestin çanda me tune bikin, him dixwestin tiştên şaş dijî me bi kar bînin. Em jî wek Rojava TV em hemberî vî tiştî radibûn û me kar û xebat dikir ji bo em destkeftiyê xwîna şehîda em bi ser bixin û em parsina axa xwe bajarê xwe bikin. Ji xwe ez dawî dijî Ez dixwazim bêjim ez spasiya hemû karmendê Rojava TV dikim û him êgo kêleka me sekinîn û êgo hiştin em em pêş kevin ji xwe çi rêveberi bi çi endam bi yanî em bêjin şûkê wan heta mezinê wan em spasiya gişka dikin ji xwe em em hewl didin jî Rojava TV ne hew Çarçoveya Bakur Rojhilatê Sûrî dimînin hem em ê saziyê xwe cînê din jî vekin, em Sûriya giştikî de em vekin û em dengê xwe bigihînin heme cîhanê û em Kurd hene û em ê bi ser kevin tu carî Kurd jî nakeve. Ji xwe gotina me nî dawî jî serkeftin ya serkeftin e. Spasiya we dikim. Belê Alan, yek ji bernameyên televîzyona me de ku herî zêde tê hezkirin û tê şopandin. Ew bername jî tu pêşkêş dikî û rastî hezkiriyê vê bernameyê gelek zêde ne û yek ji xweşiyên Rojava TV ew e Pêşkêşvan e di heman demê de karê montajê dike, karek cuda jî dike. Yenî pir alî Rojava TV em mezin kirin, em xwedî kirin, em fêr kirin. Tu ji bo hezkiriyê vê bernameyê taybet dixwazî çi bibêjî? Bi rastî Rojava TV bûye akademî. Yanî destpêka gosketê me yê ez karê montajê dikir him piştre me xwe pêş xist. Wan jî derfet ji me re vekir. Ke rêveberî ku hevalê me nî ê kar yanî timî me re alîkar bûn dixwestin çi yekî karmendê Rojava TV diçek vir kar bike. Xwe pêş xîne û ew derfet ji wan ve kir. Çêkî ku hezkirinê welat be, hezkirinê gelê xwe be, gerek ew jî cê xwe nemîne, timî gavekê bavê ji gavekê nû bavê ji bo xwe pêş xîne. Min jî min got ez ê bernamekê ez ê pêşkêş bikim. Bernameyê min jî bersifa rast e. Him pirsên hunerî ne, pirsên dîrokî ne, pirsê çandî ne, pirsê ziman ji xwe me anî ser ziman jî Me got ji min dixwaze çanda me tune bike, zimanê me tune bike. Me jî riya bernamcê xwe riya bernamcê bersifa rast ev tiştê me nî kevnar e, zimanê me bi çanda me bi tiştê me nî hunerî bin, him helbestvanê me bin, hin pêşengê me bin. Riya bernamcê xwe me jî pêşkêşî mile dikir, me me bêhtir me me zindî kir, me zindî dikir. Wan bîne ser dika dîrokê, ser sehneya dîrokê. Rast, me ji xwe me zindî dikir, me digot yanî em îro em zarokê vê şoreşê ne, yanî em vê şoreşê de mezin bûne. Yanî dem nema demê berê ye û ji xwe hemû Kurd jî çavê wan vebûyî nema wek berê ye. Ji bo lo yanî em na em dibêjin û kes ti cayî nikar me bişkînin ji xwe him tişê ku ku kevin bûne jî em dîsa wan zindî tînin û bi rastî bernama me civakî yanî û milet him hez jê dike Dugerî sohbete, kene, diyaloge, pirsin, xelatên, Erê giştî civakî yanî gor miletê ew rengê milet rengê miletî resen em derdixînin ser televîzyonê em pêşkêşî milet dikin yanî û ji xwe em spasiya gelek hevala dikin yanî mir sekinî bi rastî yanî yanî ew jî ew jî keda wan jî vî çî diheye û ji xwe keda em bînin yanî me got jî destpêkê de em îro ro vir sekinîn bi keda wan şehîda bi xêra şehîda malbatê şehîda yê goçanê xwe feda kirin Ji ber tiştekî ji can girantir tine wan canê xwe feda kirin. Ji bo îro em vê dekê bisekinin û em bernama ku ya wek televîzyona Rojava TV berdewam bikin. Belê gelekî spas belê temaşevarên hêja ya rast yanî kar û xebatên me jî em tev bi hevdû re bi rihekî yekgirtî kar dikin. Kar û xebatên me em Tev bi şêweyekî kolektîf mîna zîncirekê çawa ku xelekên wê hemû hevdu temam dikin, ya rast em jî li vê derê kar û xebatekî wisa yê kolektîf yê yê çawa ku em hemû bikaribin bi hevdu re kar bikin ev jî yek ji bîngeh û prensîpên me yên sereke ye. Em tev hatin li vê derê, me tevan di vê Saziya medyayî di vê saziya çapemeniyê ya mezin de em fêrî alfabeyên çapemeniyê bûn û ya rast me tevan jî xwe di vê saziyê de nas kir. Me him rastiya xwe nas kir, me him jî xwe di aliyê pîşeyî de roj ji rojê zêdetir me bi pêş xist. Ya rast jî tiştê herî balkêş ew e ku hemû kar û xebatên me cudatir in ji saziyên medyayî yê din. Çima ji ber ku em xebatekî kolektîf bi hevdû re wisa pêşkêş we dikin. Eger îro jî em du hevalên spîker, du hevalên pêşkêşvan eger em li ser vê ekranê li pêşberî wan e, ew jî nîşaneya we yeke ye ku. Me her tim kar û xebatên kolektîf kiriye bîngeh û binesaziya kar û xebatên xwe. Belê Alan, em carek din vê rojê li te pîroz dikin û qewet be, karê xwe dewam bike. Spas ez ji we pîroz dikim. Belê temaşevanên hêja niha em di serdemeke wisa de ne ku êdî her tişt li ser medyaya civakî, li ser torên civakî tê belavkirin. Gelek aliyên dijberê şoreşên gelan jî bê guman ji bo ku propagandayên reşkirinê li hemberî wan şoreşan pêk bînin, bi rêka wan torên civakî serî li gelek rê û rêbazên reşkirinê didin. Lê me li vê derê di nava televîzyona me Rojava TV de di beşê me yê torên civakî de me stratejî û plansaziyekê cuda daye pêşiya xwe ku em bi rêka torên civakî bikaribin çawa civakeke demokratîk saz bikin û em bikaribin çawa xizmetê ji bo civakên xwe pêşkêş bikin. Niha jî em li gel yek ji xebatkarên me yên beşên torên civakî heval Mihemed Silêman e. Mihemed dem baş, salvegera damezrandina televîzyonê li te jî pîroz be gelekî. Dem baş, salvegera Televîzyona Rojava TV li we jî pîroz be. Belê Mihemed, hevalê me serkeft anî ser ziman. Girîngiya vî beşî gelekî gelekî muhim e. Çawa televîzyonek weşana xwe dike, sosyal medya wê jî weşana xwe li gor wê dike. Hûn di kar û xebatê xwe de zehmetiyê çawa dibînin yan jî xweşiya karê we çi ye? Bi giştî dikarî ji me re behs bikî. Destpêkê ji xwe em salvegera Televîzyona Rojava TV pîroz dikin. Bi rastî Rojava TV ne tenê weşane kir di van neh salên borî de, bû dengê rastiyê, bû qêrîna azadiyê, bû neynika şoreşê. Me jî ser torên civakî me hewl da ku em dengê civaka xwe belav bikin. Tu çi di rêya Facebookê re bê, di rêya Instagramê de bê, ji xwe te dît erê em pişt perdeyê kar dikin lê karê civaka me hemû tê cem me yanî karekî pîroz e xweş e ku hevalên me dikin tê nav destê me û em jî bi aliyê montacê de ser malperên xwe yê civakî em dixwazin dengê civaka xwe li cîhanê tevahiyê guhdar bikin bidina hezkirin bi xelkê. Rastî tiştekî baş û pîroz bûn astengiyê ku li pêşiya me derketî. Carna di şeran de em rastî zehmetiyan dihatin. Kamîreyên me piçikî dûr bûn. Heta digihaştine me, me dîsa jî em yan pêşiya me me hewl dida em wê şerîta astengiyê qut bikin ku em wê wî dengê civaka xwe yê ku di şer de wa koçberên ku koçberên ku dixwestin nêrîna xwe bidin Me dixwest em wê yekê wê şerîtê qut bikin û wa tê re derbas bikin bigihîne. Yanî tevî hemû zehmetiyan we weşana xwe dewam dikir. Rast e, tevî hemû zehmetiyan me weşana xwe dewam dikir. Em heta berê sibehê jî li ser karê xwe diman. Me yanî ji bo dengê civaka xwe me şev û roj yanî me. Me şev û rojên xwe kirin yek tê dît û normal nav civakê de wisa. Me kirine yek û me yanî her tişt ji bo civaka xwe kir. Rastî tiştekî baş û pîroz bû û malperên me yê civakî jî xizmeta civaka me ne. Baş e Mihemed niha çend hezar şopînerên me li ser yên malperên me yên torên civakî hene eger em wê yên zanyariyê ji bo temaşevanên xwe ragihînin ew jî bikevin yên sûreta niha çend hezar kes li ser Torên civakî Rojava TV dişopînin. Rast e ji xwe em vê yekê jî bêne ziman. Ji xwe yanî ji destpêka Rojava TV ve kanalên me yê ku weke Facebookê û Instagramê şopînerê me baş çêbûne, gihiştine derdora 500,000 kesî. Yanî şopînerê me zêdeyî vê vê yekê derbas dikin. Bes em rastî. Di nava salekê de ye tenê yanî 500,000 şopîner çêbûne. Di nava sê çar salan de ji ber ku her sal Te dît ku êrîş li ser malperên me dihatine kirin. Xelkê dixwest ku malperên me Tê bîra min e carekê kapat bikin. 300,000 şopînerên me hebûn yan 300,000 bû yan 400,000 bû lê di nava şev û rojekê de me dît ku ew hate girtin. Rast e ji ber ku hêzên desthilatdar, hêzên hegemonîk dixwestin çavreşî avêtin ser malperên me, dixwestin van malperên me bigirin, nedixwestin ku em dengê civaka xwe, dengê gelê xwe ya ku keda şehîdên me hatî avakirin. Nedixwestin em bidine pêş. Lewma 300,000 kesên me yê ku çêdibûn me keda xwe û ewqa teba xwe ya ku me digihaştnê de dihate girtin. Lê rastî îro roj gihaye wê astê ku em bêjin dengê kurdan li cîhanê îdî belav bûye. Kes îdî nema dikarê kurda ji ber kurd bûne yek. Rastî hemû miletê me gihaştî hevdû malperên me yê civakî bûne yanî hijêkirinek ser heye. Şopandineke gelekî baş tê kirin. Belê temaşevanên hêja weke ku me bi hevdû re jî li ser vê pirsê taybetî me nîqaşeke berfireh kir. Rast e çend caran malperên me yên torên civakî ku bi sedhezaran temaşevan û şopînerên wê hebûn dihatine blokkirin, dihatine girtin bi şêweyekî giştî. Lê bêguman em tu carî teslîm nebûn, me her ji rengên berê zengîntir û me her ji şêwazên berê dewlemendtir. Îca wisa jî me Me malperên xwe yên nû ava kirin, heta niha jî ku di nava salekê tenê de 500,000 şopînerên me çêbûye. Bêguman her em ê ji bo wê yekê jî tev bi hevdû re xebateke kolektîf bikin, çawa hîna ku em vê hejmarê roj bi rojê zêdetir bikin û roj bi rojê jî ku em layiqî tekoşîn û di heman demê de deng û rengê gelê xwe û temaşevan û şopînerê xwe derbikeve. Belê rast e. Silavek û hezkirinek taybet jî ji bo wa şopîneran ku her tim li pişta me bûn, her tim wa hêz da me ku çend êrîş bên ser malperê me yê civakî û bêne girtin, dîsa jî ji bo wê hezkirina we, bi wê hêza ku dan me, me malperên ji nû ve çêdikir û me hewl dida û nerîn û şopandina wan a ji malperê me re hişt ku em hêzekê hîn meztir bigirin. Belê serkeft hevalê me Mihemed em spasiya te dikin em ê biçin ba hevrêyên xwe yî dîtir bernama xwe dewam bikin. Gelekî spas Mihemed careke din em jî di kar û xebatên we de serkeftinê dixwazin û pêwîst e em hîn ji wisa yanî zêdetir karê xwe bikin, zêdetir xebatê xwe bikin da ku em hîna berhemên ciwan û balkêş pêşkêş bikin. Gelekî spas. Gelek spas ji bo we jî. Belê bînerên me, Heval Seîd yek ji endamên kevn yên Rojava TV ye. Bernama Wel Hel, Eyn Elel Meşhed pêşkêş dike. Di heman demê de di navenda nûçeyan de di beşa erebî de kar û xebat dike. Heval Seîd em vê rojê li te jî pîroz dikin. Pîroz be Seîd. Pîroz be li karmendê Rojava giştî û li hemê temaşevanê Rojava TV. Belê, peyama te ya vê rojê em dixwazin bigirin. Tu wek yek ji endamên kevn yên Rojava TV ne. Di rojên zehmet de ku teknîk nebû, derfet ewqa kêm bûn we dest bi vî karî kir. Ew dem derfet kêm bûn we karekî pir bihêz dikir. Niha jî bêguman karekî bihêz em bi hevdû re dikin. Ferq û cudahiya vê demê û wê demê çi bû dikar ji me re bibêje? Ji xwe qenat berî ku dest bi weşana xwe bike 19 Tîrmeha 2017 dest pê kir. Berê wê eynî grûp radyo. Radyo hem radyo hem cerîde bû. Yanî me 15 kesa dest pê kir. Îro em em nêzîkî zêdetirî 100 kesa em kar dikin. 15 kes bûn dema dest 15 kes bû. 15 kesa me dest pê kir. Em cîkî gelkî piçûk de bûn. Li Amûdê me weşana xwe dikir. Bi imkaniyatên gelkî besît, gelkî mutewada. Lê hema îrade li cem me hebû ku em karîbin xwe pêş xînin. Kes nav me de jî ragihandin nexwendibû. Yani ew perwerda şexsî bû. Me me xwe pêş xist. Yani sal bi sal asta me bitir dibû. Merkezê me jî çêbûn, saziyê me jî derê di çêbûn. Berê li Amûdê tenê bû, vê demê li Hesekê çêbû, Reqa çêbû, li Kobanî çêbû. Berfireh karê me berfireh bû. Imkaniyatê me daîf bûn lê hema îrade cem me hebû ku em karîbin em bibin dengê gel. Em wan bişopînin ji xwe bi du zimana pêşkêş dikin bi erebî hem kurdî hem bi zimanê siryanî jî bernama me hebû. Yanî em me dixwest em dengê gel ne hema li Rojava tenê li giştî Sûrî û me hem hêdî hêdî me bernameyê me li Swêda çêbû li aliyê sahil çêbû û em hewl didin di hemê muhafazeyê Sûrî jî bernameyê me ku bibin gelê dengê gelê Sûrî giştî ne hema Rojava tenê. Baş e Seîd ez jî hema wê pirsê jî bipirsim. Ji îro û şûnva weke Rojava TV wê plansazî û stratejiya me çi be? Ji ber ku me îro neh salên tîr û tijî têkoşînê li dû xwe hişt, êdî em derbasî rêwîtiya sala xwe ya dehemîn dibin. Ango ji îro û şûnva. Wê herî zêde plansaziya me, stratejiya me çi be tu hinekî wê jî ji bo temaşevana behs bikî. Ji xwe ev qenat ê Şoreşa Rojava bû. Em ê ser xeta xwe bimeşin, siyaseta xwe ya rêveberiya xweser a dengê gela. Me heya ji me hat, me dixwest em dengê hemê mukewînata di mentiqê de bin, Kurd bin, Ereb bin, Siryan bin. Wekî di em dixwazin berdewam bikin ew mesajê me dixwest dema rêveberiya xweser de me ser kar dikin. Em dixwazin berdewam bikin ne hema di Rojava tenê de, di giştî Sûrî de em berdewam bikin ser xeta şehîda jî herin. Û em dixwazin em bêtir bibin dengê gel, em hîn bêtir xwe pêşxînin dema pêş de. Û saeta we xweş û serkeftinê ji we dixwazin û me vê rojê li hemû karmenda pîroz dikin. Bêguman em ê tev bi hevdû re bi şêweyekî kolektîf bi kar û xebatekî yê bi hevdû re yê hevbeş em ê hîn bikaribin zêdetir pêşketin û guhertinên girîng û bingehîn di nava televîzyona xwe de pêk bînin. Gelek spas Seîd careke din pîroz be. Seîd jî ku yek ji damezînerên televîzyona me Rojava TV bû, ev serê neh salan e bi şêweyek aktîv û çalak cihê xwe dikin. Spas. Spas ji bo we. Em ê derbasî bi hevalê Aras bibin. Him heval Aras pêşkêşiya bernama Dorbîn dike, bernama Şopîner jî pêşkêş dike. Di heman demê de karê eleqeta yê televîzyonê ew dike. Em berê xwe bidin ba wîna peyama wîna jî ji nêz ve bigirin. Belê temaşevanên hêja ji xwe kar û xebatên têkiliyan jî ew jî yek ji kar û xebatên sereke ne yên ji bo saziyeke çapemeniyê Aras dem baş salvegera damezrandina televîzyonê we jî pîroz be. Ji bo nehemîn salvegera damezrandina Rojava TV ji bo temaşevanên me, ji bo şopînerên me wê peyama we ya serekî çi be weke xebatkarên Rojava TV? Belê zor spas ji bo herduyan Serkeft Media. Rastî yanî salvegera nehemîn a damezrandina kanala Rojava TV li hemû karmendan, li xebatkaran pîroz be, li gelê me pîroz be. Ji ber rastî xewn û xeyalek bû ku îro em bêjin kanaleke ku bi kurdî, bi weşaneke hem bi zindî, hem qeydkirina bernameyan, hem bi nûçegihanî, bi bi bultenan, hem kesên ku pişt kamereyan kar dikin, rastî kedeke pîroz tê kirin. Tevî zehmetiyan, tevî pêvajoyên ku em tê de derbas bûn, tevî êrîşan, tevî ku Rojava her kes zane. Yanî di vê pêvajoyên zehmet de çiqasî Zehmet dibûn lê ew hêz û îradeya me bêhtir dikir ku em bêhtir li ser şopa hevalên çapemeniya azad ê gon şehîd ketin em jî li ser rêka wan bimeşin ku ji ber derketina rastiya heqîqetê canê xwe fîda kirin. Hem em bêjin encama şoreşa nozdeh tîrmehê ji xwe eynî bûneyê ye ku salvegera damezrandina yan ku şoreşa nozdeh tîrmehê, şoreşa Rojavayê Kurdistanê yanî bi vê boneyê jî li me teva pîroz be, li gelê me pîroz be, li Rojavayê Kurdistanê pîroz be. Yanî di heman demê de îro kanala Rojava TV yek ji destkeftiyên şoreşa nozdeh tîrmehê ye ku şoreşa nozdeh tîrmehê şoreşeke pîroz bû. Îro ji saya bi saya vê şoreşê em îro kar û xebatê xwe dikin ji xwe Li vê derê kanala Rojava TV ez dixwazim ez weke kesayî dibêjim çiqasî kêfxweş im, çiqasî serbilind im bi navê kanala Rojava TV ku îro ez yek ji xebatkarê wê me, yek ji endamê Rojava TV me, yek ji kanalên ku dengê rastiyê her dem derdixe pêş, hero yanî her dem li kêlek gel e, li hemû li hemû em bêjin aliyan, li hemû kolanan, li hemû taxan, li hemû bajaran yanî em îro 24 saetan li ser piyan e da ku em karibin deng û rengê reseniya civakê û reseniya gelan jî derxin pêş di rêya kanala Rojava TV re ji xwe Peyama me ew e ku em hemû em beşê ragihandinê em karibin kar û xebateke bi hev re. pîroz di rojên bê de bêhtir û bihêztir li li Sûriyê tevahî li her çarparçeyê Kurdistanê li Ewropayê gem karibin dengê rastiyê bêhtir û bihêztir derxin û êdî em bi hev re em û gel gom karibin çi saziyê me hebin heger ragihandin be heger parastin be heger sazîbûnên din be li di hundirê Rojavayê Kurdistanê de em karibin pêşketinê tê de çêkin bi vîn û îradeya xwe bi hêza xwe hem bi em bêjin bi pêşketinên cuda cuda, bi nerînên cuda cuda ge em karibin ew destkeftiyên hem me parastine em bimînin biparêzin û hem jî tiştekî nû biafirînin da ku em pêşketinê di saziyê xwe nê ragihandinê û taybet Kanala Rojava TV de ji xwe di dawiyê de jî spasiya we dikim rastî ser vê hevpeyvînê ez kêfxweş im yanî cihê kêfxweşiyê yê cihê şanaziyê yê îro hevpeyvîn min re çêkir ez jî bi xwe Karmend û xebatê Rojava TV me û hevalê we me jî. Belê Aras dixwazim pirsekê biçûk bikim yanî tu wekî pêşkêşvan him li stûdyo pêşkêş dikî heman demê de bernama te ya derve heye. Ferqa va her du bernama çi ye yan jî xweşiya wa çi ye ku wana ji hev du cuda dike? Belê ji xwe yanî ferq û cudahiya ku mero çiqasî karibe cudabûnê ji wê mesela rotînî te derkeve tê karibe pêşketinê di xwe de çêke. Yanî îro em bêjin Heta ji me bê kesê ku raghêner be, kesê ku xebatkar di ragihandinê de be xwe di wê qalibiyetê de nehêle. Yanî îro dema ku ez di têkiliyan de karekî dikim yan ez pêşkêşiya ku di stûdyo dikim ya ku ez li ji derve bernameyê qeyd dikim ez ji wê rotînê derdikevim, ez ji wê qalibiyetê derdikevim, ez wê qalibiyetê dişikînim hem pêşketin di bernama de çêdibe, di aliyê ragihand hem pêşketin di kesayeta min de çêdibe ji ber cudabûnek di navbera Stûdyo û derve de heye. Yanî ew kar rast e te hevpeyvîna çêdike, rast e nîqaşa çêdike lê ew forma wê û ew nîqaşa wê û ew hemû tişt ji hev cuda ye. Kar û barên eleqatan çawa bi rê ve diçin, zehmetiyên wê hene ez dibêjim. Yanî te dî ji ber gelek caran yanî em bibêjin mirov yan ji hinek siyasetmedanan re dişine yan ji hinek çalakvanan re dişine. Car caran mirov deh telefonan jî li dû hev vedike lê dawiya dawî de tu kesekî jî peyda nakî ku derbikeve yanî ser ekranê ji ber şert û mercên wan jî hevne. Ji bo eleqata jî uslûbekî taybet pêwîst e. Tu çawa bi mêvanê xwe re biaxivî, çawa wê yar bikî, çawa îqna bikî ku beşdarî bernameyekê bibe. Hûn di vêna de jî zehmetiyê dikişînin gelo? Belê ji xwe yanî em bêjin mîdya esasê eleqata, esasê têkiliyan ew e. Gerek e tu em bêjin ew danûstendinek, ew rehetiyekê yan em bêjin bi şêwazekî gotinêzî mêvan bibe, yanî wê rehetiyê li cem te bibîne. Yanî ew şêwazê bi nermî, bi bi hezkirin, bi bi rêz, bi bi îhtîram dema gotinêzî mêvan dibe, mêvan jî eynî wê nêzîkî te dibe bi rêz û û bi îhtîramî nêzîkî te dibe. Yanî ev ya ji xwe bingeha meselê eleqata ye. Du alî ye mesele du alî ye. Ew du aliyê de mesela ew tişt li cem çê dibe rehetîkê li vê de dibîne. Dema gotê berê xwe dide kanala Rojava TV eynî wê rehetiyê wî qedrî wî qîmetê li vê derê dibîne çiqasî dibîne ew girîngî ji wî mêvaniyê re heye ji xwe em jî di rêya televîzyonê çi kesê ku tevlî me bûn tevlî me dibin bernameyan yan em bêjin bultenan yan çi be yanî em rêz û silavê me hurmetê me ji we re hene em silavê we silav ji we re dişînin ji ber yanî ew mêvanê ku tevlî me bûn em bêjin zengîniyek dewlemendiyek da bernameyê me û bultenê me be. Bêguman bêguman ji xwe wê wisa be û heta dawiyê jî wê her tim têkoşîna me kar û xebatên me yên çapemeniya azad heta dawiyê jî Wê berdewam bike. Belê a rast em te jî gelekî spas dikin. Careke din salvegera nehemîn ya damezrandina televîzyona me him li hemû xebatkarên me û him jî li temaşevan û şopînerên me yên ser asta her çar parçeyê Kurdistan û cîhanê pîroz be. Belê li we jî pîroz be. Ez spasiya we dikim bi taybet Serkeft Media spasiya we dikim. Gelek spas her spas. Belê bînerên hêja bi saya van şehîdan, van pakrewanan îro roj em weşaneke 24 saetî ji bo we dikin. Bi saya van şehîdan ku destpêka şoreşê heya roja me îroj canê xwe feda kirin, jiyanekî wisa ji bo me ava kirin. Di nav de şehîdên ragihandina azad jî hene bêguman. Em wana jî bîr tînin û em vê roja pîroz li hemû şehîdan pîroz dikin. Carek din em soza xwe ji şehîdan re nû dikin ku her tim em ê dengê rastî û heqîqetê bin. Belê serkeft. Belê heval medya, belê temaşevanên hêja wekê ku hûn tev jî dizanin dema ku şoreşa nozdehê tîrmehê ji bajarê Kobaniyê de dest pê kirî wê demê me dît bê bi çi fedekarî û bi çi lehengiyê keç û xortên Kurd ji her çar parçeyên Kurdistanê sînorên xêzkirî yên dagirkerên Kurdistanê têk birin û berê xwe dane wargeha şoreşê li vê derê şer kirin, xwîna xwe rijandin, şehîd bûn da ku îro ro em di nava van destkeftiyan de bijîn. Weke ku em jî dizanin saziya me ya çapemeniyê Rojava TV ew jî yek ji destkeftiyên şoreşa Rojavayê Kurdistanê ye ku bi xwîn û giyana van şehîdên pak û pîroz ku îro bi ser hev va hatiye hûnandin. Ji lewra em jî weke kedkarên çapemeniya azad soza xwe ji bo hemû cangoriyên Kurd û Kurdistanê û di heman demê de soza xwe ji bo hemû şehîdên çapemeniya azad nû dikin ku heta dawiyê em ê bibin şopgirên rêka we, heta dawiyê em ê bibin şopgirên doza we ya pak û pîroz û careke din salvegera nehemîn ya damezrandina televîzyona me, televîzyona we Rojava TV û çardemîn salvegera damezrandina Şoreşa nozdehê Tîrmeyê, Şoreşa Rojavayê Kurdistanê li we tevan û li giyanên pak û pîroz yên şehîdên azadiyê pîroz be.